Dem baş xwendekarê hêja û delal. Hûn çawa ne, hûn baş in, em bi hêvî ne hûn baş bin. An em derbasî beşa xwe nî duyem dibin ji pirtûka xwe nî dîrokê. Beşa me nî duyem ji pawaya li ser dîroka rast û a durist ki me berî ana ji werdwaneya di de me qal kir. Me got dîroka demê xanedana de. Dîroka di demê netewa de, dîroka di demê qirala de, bi dîroka desthiledariyê ev dîrokekî ku beşek ji dîrokê di hundirê wê ne hatiye veşartin û ne rast e. Rastîk civakî di hundirê wê ne dîtine li gorî berjewendiya ye. Ji ber vê na em mecbûr in ge em dîroka rast lêkolîn bikin û em ji çêbûna gerdûnê de em dest bi dîroka rast û dirist em bikin. Waneya me ji xwe çêbûna gerdûnê ye. Di beşê wêna hene dîroka gerdûnê û çêbûna cîhanê û zindiya. Xwe di çêbûna gerdûnê de gelek tewrî derdikevin, tewriyên cûr bi cûr derdikevin ser çêbûna gerdûnê. Tewriyên hene mîtolojî ne, wek çîrokê ye. Yanî çîrokekê dibêjin dibê cîhan bi vî rengê hanê hatiye çêkirin yan jî gerdûn bi vî rengê hanê hatiye çêkirin. Tewriyên hene ew jî zanistî ne lê ema wek dibêjê demin dirêj li ser wan tewriya jî mane û gerdûn bi vî rengê hanê çêbûye. Ez ê mînakekê bêjim tewriyek dibêje dibê gerdûn ne destpêka wê na hebû û ne dawiya wê na heye. Tewriyên ê mîtolojî çîrokin hene ê mîtolojî dibêjin gerdûn wek eye tiştekî wek meselen zewac neqeba we hatî çêkirin nepixandinek hatî çêkirin û baw nizanim çi çêbûne avana jî wek dibê di demê herî kem di demê somera wana di demê babiliya we kadiya wana de li ser vê mîtolojiya hanê bûn lê ema zanist ji qirnê 16 û vir di yan sedsala 16 û vir di li pêş dikeve lêkolîn li ser tên çêkirin tewriya herî ku hatî pejirandin û li ser wê nehatî sekinin tewriya teqîna mezin Big Bang. Avaya heta wek demê me nî anaka lêkolînê ku hatine çêkirin, lêkolînê zanistî ku hatine çêkirin, tewriya herî rast ku hatî pejirandin ev tewriya Big Bang e. Ji xwe avaya li gorî wêna temenî gerdûnî digihêje heta 14 milyar sal berî ana. Dibêje berî wêna ne cî heyî û ne jî dem heye. Tiştê ku diyar e valayîk pir mezin heye di nava vê valahiya hanê de Cismekî yan jî heyberekî biçûk bi qasî serê derziyê heye di vê valaya di ezmana de. Ev cismê hanê wek gogekê tije gazê yanî gaz di hundirê vê goga hanê de heye û di hundirê wêna di hundirê vê goga hanê jî dê pileya germahî gelekî bilind e. Yanî pileyek germayî di hundirê wêna de heye pileyek gelekî bilind. Ev pileya germaya bilind û ev gaza di hundirê wêna de di nava liv û tevgerekê lezgîn de ne. Yanî bi lez bi lez bi lez di nava wêna de liv û tevgerek gelekî mezin heye. Ev liv û tevgera hanê dewsînekê di hundirê wê goga hanê de çêdikir ev goga biçûçik. Gaz tê de heye. Wek me got pileya germê jî zêde ye. Dewsînik, dextik yanî. Tendirê wê na diçê dibe. Ev dexta hanê dihêle ku ew goga hanê bifecire. Dema ku diteqe li bela dibil ezman her perçeyekî wê na dire alîkî di vê derê de jêr dibêjin teqîna mezin û destpêkirina çêbûna gerdûnê. Piştî vê teqînê bi 300,000 sal bi 300,000 sal atom û şewq çêdibe. Evana wek destpêkê piştî teqînê bi 300,000 salî atom û şewq cara yekê gotên çêkirin çêdibin. Piştî wêna piştî vî 300 salî bi 500,000 salê di Çi çêdibe stêrkên destpêkê? Destpêka hinek stêrka ca şewq me ne me got atom û şewq çêdibe îca ronî hundirê stêrka jî di çêdibe. Piştî wê nabe milyarek sal. Çi çêdibe? Galaksî çêdibe. Stêrkê pir. Pirbûna stêrka li ezmana çêdibe. Galaksî çêdibe. Piştî galaksiyê bi 5 milyar salê di Ma ne xwe me got. Piştî. 300 sal, 300 hezar sal, hezar sal çi çêdibe atom û şewq. Piştî vêna bi 500 hezar salî stêrkên destpêkê çêdibin. Piştî stêrkên destpêkê bi milyarek sal. Galaksî çêdibe. Stêrkên pir li ezmana îca çêdibin, kombûna stêrkan. Piştî vêna bi 5 milyar sal gerdon teşeya xwe digire. Yanî gerdon birêk û pêk dibe. Rêk û pêkkirina xwe gerdon di vê derê de digire. Lê gerdon heta wek dema menî aneka jî di liv û tevgerê de ye, hîna jî liv û tevgera wêna heye, li gorî ku zanyar dibêjin heta wek ana zanyar wêna dipejirînin wek çi? Wek zindiyekî. Zindiyekî pir mezin, madî madamî guhertin di hundirê wêna de tên çêkirin û hereket di hundirê gerdonê de tê çêkirin, wek zindiyekî zanyar wêna bi nav dikin. Wilo beşa me dîroka gerdonê bi dawî dibe, em carek di xalê sereke em vegerînin. Me got, me got gelek tewrî li ser çêbûna gerdonê hatine çêkirin. Ji van tewriya a herî guhatî pejirandin û ser wêna her kes li ser wêna gerdonê dide naskirin tewriya teqîna mezin e Big Bang. Ev tewriya hanê temenê gerdonê 14 milyar sal dide. Dibêje wî çaxî ne dem heye û ne cî heye, valayek di ezmana de heye. Ev valaya di ezmana de heyberek di hundirê wê valaya hanê de heye, ew heyberê hanê wek serê derziyê ye. Di bi yanî di mezinbûna ezmana de wek serê derziyê tê xuyanîkirin. Di hundirê vê goga hanê de bi rengê gogê ye. Di hundirê wêna de gaz jî heye û pileya germaya wêna jî gelekî zêde ye. Netîca liv û tevgera ku di nava vê goga hanê de çêdibe, dewisînek di hundirê gogê de çêdibe û teqîn çêdibe. Ev teqînaya jê re dibêjin teqîna mezin. Teqîna mezin ji xwe piştî wêna bi 300 hezar salî me got atom û şewq derdikevin. Piştî atom û şewqê bi 500 hezar salî stêrkên destpêkê derdikevin û piştî wêna bi milyarek sal galaksî derdikeve. Piştî wêna bi 5 milyar sal gerdon birêk û pêk dibe digihê rêk û pêkbûna xwe. Ji xwe wek me got heta wek dema menî ana liv û tevgera gerdonê hînakî heye û zanyar wêna wek zindiyekî bi nav dikin. Em ê derbasî beşa xala xwe nî di dua em ê bibin. Xala me nî di dua çêbûna zindî û cîhanî. Ji xwe li gorî gotê texmînkirin, gorî ku zanyara lêkolînê xwe kirine, dibêjin temenê cîhana me ji 5 heya 6 milyon sal berî anaka cîhan çêbûye. Di destpêkê de wek gogekê ji agir e. Yanî me got dema gerdon ew teqîna mezin çêdibe û bi ji ji agir û ji xazê çêdibe ew gogana ew tiştê guha bela bûne giş we gogan di nav wana de cîhana me jî gogek ji agir e. Ev goga ku ji agir perçeyên di hundirê wê nade perçeyên giran xwe dadixînin binî. Perçeyên sivik wek gazê xwe ber bi hewa de dibin, ber bi ezmana de dirin. Hêdî hêdî daketinek ji ê giran re çêdibe û bilindkirinek jî ji gazê û ji ê bilind dibin ezmana re çêdibe. Li vê derê çi tê çêkirin? Hewa çêdibe. Yanî destpêka ku di hundirê gerdonê de Çêbûyî hewa çêdibe. Cîhan dibêje hêdî hêdî diqerisî yanî qerisînek di hundirê cîhanê de çêdibe ji xwe ji agirê xwe hîn xelas nebûye lê ema wek dibê ew agiraya hêdî hêdî sivikbûnek di hundirê wê nade çêdibe. Piştî vê sivikbûna hanê û ev germbûna bilindî got hundirê wê nade hîdrojîn û oksîjîn jî çêdibin. Avana jî wek her duka di hundirê wê nade hîdrojîn. Û oksîjîn çêdibe. Jixwe dema ku hîdrojîn û oksîjîn jî çêdibe du atomên ji hîdrojînê û yeka oksîjînê di du hîdrojîn di du hîdrojîn û yek jî oksîjîn digihêjin hevdu çi li vê derê çêdike li vê derê hilma avê çêdibe. Yanî hilm tê afirandin hilma avê di wê derê de çêdibe. Ev hilma hanê ji xwe em zanin buxar yan hilma avê dema ku çêdibe ewr li ezmana çêdibe ev ewrê hanê netîca ku digihê astekê wek baranê dibarîne. Ev barana ku dibarê hêdî hêdî bi ser rûyê erdê de dadikeve piştî ku evaya çêdibe me got çê baran îca çêdibe. Dema ku baran çêdibe derdikeve ser rûyê erdê ev barana hanê lê netîca pileya germbûna erdê yan jî cîhana me ev baraneya berî ku bigihêje rûyê erdê dîsa dibe hil û ber bi hewa vê dîsa kê ber bi jor vê dire. Ji xwe ji ber zêdebûna oksîjîn me got oksîjîn û hîdrojîna ku çêdibe Zêdebûna oksîjînê ewa zêde dirikê dirê wek xîlafê cîhana me, dirê derdora wêna. Li vê derê çi tê çêkirin piştî wêna? Tebeqa ozon. Qata ozonê tê çêkirin. Dema ku qata ozonê tê çêkirin cîhan ji çi tê parastin? Cîhan ji tîrêjên bi zirar tê parastin. Yanî cîhana me îca ji tîrêjên bi zirar ê ku ji derveyî cîhana me derbasî hundirê wê nadibin jê tê parastin. Ji xwaneka wek demê me nî ana dibêjin dibê yanî qulek biçûk di tebeqa ozonê de çêbûyî ji ber wilo ev germaya zêde gelek cara di saetna de di rojê de dibê zirara germê heye. Yanî tu nikare derkeve ber germê xasatan di demên havînî de yanî ji saet 11 hetanî 4 hetanî 3 hetanî 5 demekê zanyar dihedidînin dibê di vê dema hanê de wextê gê rok zindî li te xîne û çaxî te'dê li te dike. Mane xwe tîrêjên bi zirar di nava rokê de hene ji ber ku ev qulbûna ku di hundirê tebeqa ozonê de tê çêkirin. Mane xwe qata ozonê çi kiriye? Cîhana me ji tîrêjên bi zirar parastirî. Sedema ku evaya ji xwe dibe mercek û dibe sedemek ku zindiyên destpêkê jî di nava cîhana me de derkevin. Wextê ku qerisînik di erdê de çêdibe, ew pileya germê jî hêdî hêdî me got kêm dibe. Kêmbûna vê pileya germê piştî ku qata ozonê çêdibe, pileya germê hêdî hêdî di nava cîhanê jî de sivik dibe. Li vir çi çêdibe? Baran îca digihêje ser rûyê erdê. Çi çêdibin li vir? Îca derya çêdibin û çem çêdibin û okyanos çêdibin û golên avê çêdibin. Evana li ser rûyê cîhanê evana giş tên çêkirin. Êdî cîhan rewşekê baş digire nava xwe yanî derfetên jiyanê di hundirê wê nadive bû. Me got avhewa di hundirê wê nadi çêbû, hewa di hundirê wê nadi çêbû, pileya germê di hundirê wê nadi kêm bû. Qata ozonê çêbû ku wêna biparêze, li vir derfetê jiyanê ê destpêkê dest bi pê dikin. Derfetê jiyanê yên destpêkê ji xwe di nava wan golên avê de yan wan çemê avê de ev derfetê hanê derdikevin. Zindiyê destpêkê yê ku di nava van golê avê de çêbûye beriya Beriya 3.5 milyar sal. Beriya 3.5 milyar sal zindiyê destpêkê ku di wan golê avê de çêdibe bi navê amîp. Ew zindiyê destpêkê yê yek şaneyê bêhndana wî na ne bi oksîjînê yê û çaxî bê oksîjîn bêhndanê dike. Yek şane û di binê avê de tenê de jiyan dike. Ji xwe evaya demekî pir dirêj berdewam dike ku ew zindiyê yek şane. Tenê ku di binê wan golê avê de derfetê jiyanê jêr hatiye vekirin. Piştî wêna hêdî hêdî teqrîba dîsakê milyarek sal derbas dibe heta ku Zindiyên pir şane îca derdikevin. Piştî wêna milyarek sal derbas dibe zindiyên pir şane derdikevin yanî ne yek şane tenê yanî karin bêhndanê jî bikin. Piştî vêna bi 500 milyonî 500 milyon sal yekemîn zindiyê ku ji binê deryayê derdikeve ser rûyê erdê û bêhndana xwe bi oksîjînê jî dike ewaya beq bû. Yanî de yekemîn zindiyê ku derdikeve ser rûyê erdê beq bû. Di wê demê de yanî ji 500 salî heta 400 Salî teqrîben yanî 100 salî sax ê ku derdiket ji derveyî deryayê û li hundirê derya karî ku jiyan bike beq bû. Piştî wêna xişinde jî ya derdikevin yanî zewahif wek mara wek van tiştê ku bi erdê ve dimeşin ew jî derdikevin. Di navberan salên 400 heta 300 milyon salê berî ana di vir de cureyên masiya ew jî derdikevin çêdibin û piştî wêna jî kêzik çêdibin û him jî lawirên bi bask çêdibin yanî firinde çêdibin. Ma nexwe di vê derê de piştî çêbûna yanî piştî ku beq derdikevin lawirên xişinde jî derdikevin û piştî lawirên xişinde lawirên bi bask û û masî jî cureyên cureyên ji masiya jî derdikevin. Piştî vê piştî vê dîrokahanê di navbera salên 225 de heta 65 milyon sal berî ana ji 225 milyon sal heta 65 milyon salê berî anaka li vê derê çi derdikeve lawirindê derdikevin holê mîna gongumoka, dînasor, timsah avana jî derdikevin. Di dawiya salên 65 de di dawiya salên 65 milyonê berî ana di dawiya wêna de yanî çi çêdibe avhewa li cîhanê tê guhertin. Avhewaya cîhanê dema ku tê guhertin li vê derê çi çêdibe gelek şînatî û gelek lawir jî tune dibin. Ji wan lawirê ku hatine tunekirin dînasor in û şînatî jî gelek bi wan re tune dibin. Tîmarên dînasora li ser van lawirê li ser rûyê erdê bûn dema ku dînasor li ser rûyê erdê namînin li vê derê derfet li pêşiya çi vedibe ku îca derdikevin derfet li pêşiya lawirên guhandar derdikevin. Lawirê ku îca em ji wana sûd heta wek dama menî ana jî hene em ji wana sûd digirin ew lawirana wek prîmat wek meymûna wek barçamoka wek delfîna avana di wê dema hanê de derdikevin di wê demê de 33 cureyên lawirê guhandêr derdikevin. Di nav wan 33 cureyên lawirên guhandêr de prîmat jî hene. Prîmat ji xwe ew kesê ku li ser dara jiyan dikirin û piştî wêna ji xwe diwaneya me yî bê de em ê berfirehtir li ser prîmata em ê bibin. Piştî ketina wana ji ser dara pêşketinê mirovahiyê bi wana re çêdibin. Ji xwe temenê mirov 7 milyon sal berî anaka li gorî zanyaran nîşan dayî temenê wîna ji 7 milyon sal berî anaka de destpêka jiyana mirovayî. Wilo xwendekarê hêja wane ya me bi dawî dibin xalî sereke ji her du beşê xwe em vegerînin her du xalê xwe. Me got destpêkê çêbûna gerdûnê bû netîca ji xwe Tewriya herî ku hatiye pejirandin tewriya Big Bang bû. Ev tewriya hanê dibêje dibê temenê gerdonê 14 milyar sal in. Wî çaxî ne cî heyî ne dem heyî valahiyek di ezmana de heyî û heyberekî biçûk di hundirê wê valaya hanê de heyî. Ev heybera biçûk hundirê wê na pileya bilindbûna germaya wê zêde ye û gaz hundirê wê na de heyî. Netîca dewsînê teqînek di hundirê wê na çêdibe em jê re dibêjin teqîna mezin. Ev teqîna mezin piştî wê na bi 300 salî atom û şewq hatiye çêkirin. 300,000 sal, piştî wê na bi 500,000 sal stêrkên destpêkê çêbûne, piştî wê na bi milyarek sal galaksî çêbûne û piştî wê na bi 5 milyar sal gerdonê teşeya xwe girtiye. Çêbûna cîhanê û zindiya jî, cîhan jî temenê wê na ji 5 heya 6 milyar sal berî anakayê. Piştî ku cîhana me wek gogekê germ e, ev pileya germbûna wêna hêdî hêdî qerisîn tendirê wêna çêdibe. Ev qerisîna ku çêdibe destpêkê oksîjîn û hîdrojîn tendirê wêna di çêdibe û hewa çêdibe. Piştî wêna di pileyê di atomên hîdrojînê û yeka oksîjînê çi çêdike hilmê çêdike. Ev hilma hanê dibe wek baranê dibare. Ev baran zû bi zû nagihê ser rûyê erdê. Yanî demek dirêj dimîne heta ku digihêje ser rûyê erdê. Piştî ku digihêje ser rûyê erdê gol li ser erdê çêdibin. Li vir derfetê jiyanê li pêşiya zindiya ve dibe. Zindiyê destpêkê ku yek şane bû ê ku çêbûyî li ser rûyê erdê bi navê Amîp e. Ew jî demek dirêj mayî piştî wêna ê pir şane çêbûne û piştî wêna zindiyê destpêkê ê ku ser Ji deryaya derketî û li ser rûyê erdê jiyan kiriyê beq bû û piştî wêna jî cûreyên masiya çêbûne û firinde jî çêbûne, timsah û xişinde jî çêbûne û dînasor jî di nava wana çêbûne. Piştî a guhertina avhewayê guhatî guhertin dînasor hinek şînatî hatine tunekirin. Li vir îca guhandar derdikevin. Ji nava wana me got meymûn in, prîmat in, barçemok e, delfîn in. Avana ji xwe ê herî nêzîkî mirova jî zanyara pejirandiyê prîmat in. Prîmat waneya xwe yî bê de em ê baş li ser wana bisekinin û temenê ji xwe 33 cûreyên guhandara jî derketine. Temenê cîhana me jî 7 milyon sal berê anaka tê pejirandin. Wilo xwendekarê hêja û delal waneya me bi dawî dibe, em ê ana pirsê nirxandinê ji waneya xwe em ê çareser bikin. Pirsa yekem, çêbûna gerdonê şirove bike. Çêbûna gerdonê wek beşa xala menî yekê ji derza yekê dîroka gerdonê yanî hûn ê mulexeskî jê derxînin ana ez ê ji wer bêjim. Çêbûna gerdonê temenê wêna Ji 14 milyon sal tê yanî pejirandin. Valayek di ezman valayek mezin di ezmana de heyî di hundirê valaya hanê de cismekî biçûk yan jî heyberekî biçûk bi qasî serê derzgê heye. Ew heybera hanê tije gaz û tije pileya germbûna wêna jî gelekî bilind e. Ji ber dewsîna ku di hundirê wê de çêdibû liv û tevgera zêde ku di hundirê wêna de çêdibe. Teqînik çêdibe. Ew teqîna hanê bi navê teqîna mezin e. Piştî vê teqîna hanê me got 300 bi 300,000 salî atom û şewq çêdibe, piştî wê nav bi 500,000 salî stêrkên destpêkê çêdibin û piştî wê nav milyarek sal galaksî çêdibe û piştî wê nav jî bi 5 milyar sal gerdûn teşeya xwe digire. Ev wek bersiva pirsa yekê. Bi çi awayî zindî derketine holê? Qata ozonê cîhanê ji tîrêjên zirardar diparêze. Ev parastin dibe sedema ku ji zindiya re mercên jiyanê yên guncaw çêbibin. Ji xwe zindiyê yekem yê ku di binê derya de jiyan kiriye bi navê Amî. Eva ye jî wek bersiva pirsa yekê. Efwe na diduwa. Piştî ku serdema qeşayê, pirsa sisiya, piştî ku serdema qeşayê bi dawî bûye, çend cûreyên guhanda lawirên guhandar derketine holê, 33 cûreyên lawirên guhandar derketine holê. Bi vî awayî em waneya xwe bi dawî dikin, heta waneyekê din hûn bimînin xêr û xweşiyê de.